Caran toz û xeliya xapandinê xwe li hemberî bahoza rastiyê nagirîtin. Miletek dov hestên xwe biçe her dem rêka xapandina wî vekiriye. Hemî rêk diçine ba Xwedê, lê rêkên kuştin û talankirinê naçin. Keyfa gunehkaran ji êşa bêgerda ye. Ramana azadiyê çi ye eger hebûna wê ne di naxê mirovî de be û nax bi xwe çi ye eger evînî têda nebe. Ti caran kevnatî jinobonê peyda nabe ya rast pêçewane ye. Dema ku ser fêrî çemandinê dibin êdî rêya rastkirinê nas nakin. Dîrok ti caran nayê veşartin, ew weke hetava rastiyê ye. Bêbextî xwe li hemberî tîşkî wê nagirîtin. Mirin careke û em hemî dê mirin, lê şermezarî namire, ew li piştî mirinê jî dimîne. Çek ji kerbêra nan û av e. Eger fêrist ne bi dilê mehîna resen be, tu caran nikare lê swar bibe. Eger mirov berxwedanê ji bo azadiya xwe neke, bila loman ji bin destiyê neke. Çünkî duê demî de ew bi xwe neşayistê wê ye. Mirov azad nabe heta heza wî ji azadiyê re ji tirsê mezintir nebe. Jiyan mirin e eger bendetî û koletî be û mirin jiyan e eger azadî û serferazî be.